Navê min Rojêne Mihemed e, her wiha ez endama ciwanên Partiya Çep im. Di vir de cihê xwe digirim wek endama dîwanê. Yek ji amadebûna me yî vir em xwe dibînin xwedî li vê muntedê. Ji ber ku armanca me yî sereke wek partîtî jî yekîtiya gelê Kurd e. Heger ev armanc me nêzî vir dike em ê wek ciwan jî rolekê bilîzin û gavekî serkeftî bavêjin ku çi têke bin xizmeta Kurdayetî û qediya kurdî, xak û dîroka kurdî lê xwedî bûn. Her wiha em ti car xwe nadin paş. Em dibînin ku ev munteda giringiyek xwe heye ji ber ku heya astekê kenekê rolek lîst ser asta partîtî ku hemû partiyên siyasî kurdî bikihêjin hev. Em jî dibînin wek ciwanê kurd divê ku em piştgiriya vê mubadera wan jî bikin û her wiha jî mubadera heval Mezlûm Ebdî jî ku di derbarê leşkerî siyasî de rolek baş lîst û ku ji bo hemû kurd bi yek helwest bankê hev bikin. Em hêvî dikin ku ev mubadere bi serkeftî bê derbaskirin. Hemû ciwanên ser asta Rojavayê Kurdistanê û bi tevahî her çar parçeyên Kurdistanê ji ber ku heger me li vir em bi ser ketin, me hewl da ji ber ku esas li cem me ne serkeftina herî mezin ku hemû yî bûn yek rêz, li cem me muhawele jî pêşketin û serkeftin e. Heger em di vir de xwe bibînin serkeftî em ê ser asta her çar parça vê rolê bilîzin. Ji ber ku divê hemû ciwan bi rêxistin bibin, bi ser kevin, dûrî nakokiyên siyasî bikevin, hişmendiya teng em dûrî wê kevin ji ber ku em xwedî îrade û rolek baş in. Me gelek ciwan giyanê xwe dan. Em el eqel xwedî bin li vê xwîna ku hat dayîn û vala vala neçin. Bi rastî wek ciwan û bi taybet ciwanên Kurd erkekî gelekî mezin li ser milê me heye ku em Pê bingeha ev yekitiya Kurdî û yekrêziya Kurdî ava bikin. Ji ber ku wekî ku em dizanin ciwan hêza herî dinamîk di nav civakê de ye û her guhartinek û her tevgerekî nûjen di nav civakê de û di nav gelan de çêdibe wî helbet bi destê ciwana be. Li ser vê esasî jî encûmanê me hatiye avakirin, Encûmana Ciwanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê û em karê xwe li ser vê esasî birêva dibin. Yanê em dikarin bêjin ku eger yekitiya Kurdî pêk were wî helbet bi destê ciwanê be ji ber ev hêza me ya mezin her her hinekî bi girêdayî xwe girêdayî alîkî kirine yanî bi rastî ev rastiyekê berçav tê dîtin gelekî partiyên me siyasî dûrî rastiya xwe ketine dûrî kurdiyatê xwe ketine. Em hewal didin bi pêşxistina ciwana, bi hişyarkirina ciwana ser van mecarna em yekîtiyekî li ser asta hemî partiyên xwe, li ser asta partiyên xwe bi awayek giştî yanî ne tenê milê ciwana de ava bikin û yekîtiya Kurdî were lidarxistin û bingeha wî bi destê me were ava. Tiştê ku ji me tê xwestin ku dema ku em hişyar bibin li ser dirustbûna û cewherbûna yekîtiya netewî em partiya xwe, rêxistinên xwe û saziyên xwe giştî li ser vê milê hişyar bikin û em li ser xebat bikin ku em wana jî bigihîn hev de. Ji xwe wek Encûmena Ciwanên Kurd civînên me nî mehane tên lidarxistin, 24 partî û rêxistinên Kurdî, ciwanên wan em li hev kom dibin, em biryara û projeya ji xwe datînin li gorî demê. Li gorî ciwanên Kurd çi dixwazin, hedefa wan çi ye? Dema dawî de Mubadera Yekîtiya Netewî a Kurdî derket pêş. Ser saheyê mubadereya Pirêz Mezlûm Ebdê, berî wê jî mubadereya Kenekê û berî wê jî xwe bi sedê mubadereyên nû re derketin. Lê vê demê dema giring a em têr derbas in wek Rojavayê Kurdistanê, wek Kurdistan bi giştî, wek Rojhilata Navîn bi giştî, wek şerê cîhanî sêyemîn tê kirin, em Kurd heta ana nerîna me yê siyasî ne yek e. Me dixwest em ciwan rola xwe jî bilîzin di vê mubadereya Yekîtiya Netewî a Kurdî. Ser vê esasî me got armanca me tevahî Yekîtiya Netewiya Kurdî me got wek ciwanê Kurd em ê komxebatekê berfireh çêkin.